Nizanîbû. Ez zanim pê belê. Mewqif kî jî heye ne nesibê. Erê ez ê mewqifî ez ê mewqifî bêjim. Ez û Şêx Murşid em li Kurdiyekê bûn me bername çêdikir heleqa talî di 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 29 heleqa de ez wek spîker wek wek pêşkêşvan pêre bûm me pirs û bersiv me dikir. Heleqa talî me got de îro roja îdê ye ez ê jî em ê hinekî ji xwe re biştexilin sohbetê bikin. Me rabû telefонî bavê teyar kir. Telefonî bavê teyar kir. Wextê bavê teyar telefona me rakir şêx ew girt û bera neda. Ez jî dixwazim ez pêr biştexilim. Piştî heleqe xelas bû şêx got heleqe çawa bû min got walla min neeciband gelekî. Heleqe misecel bû taban me yanî me tescîl kiribû. Got çima ne baş bû min got walla şêx min got te dor nedam ez biştexilim. Ev 29 rojê te tu diştexilî. Di roja talî dibê ez jî çend gotinê xwe bibêjim. Got yanî ne bi kêfa te bû min got ne bi kêfa min bû. Got em ê heleqê vegerînin. Min got na em nema vedigerînin. Ya xê me vegerînin em venagerin hûm ez wî em wilo ketine qirka hev dom ji derve em çixara xwe vedixwin me dî Kendal Nezan hat. Xwedê jê razî be ew jî xwediyê berpirsyarê televîzyonê bû. Hat dî got ez û şêx em ketine qirka hev ji bo heleqa baş û ne baş û vegerînin venegerînin. Rabû Kendal û li me nerî got zane got ev mehe ku hûn şîretê xelkê dikin ke alemê zanî vana hûn wilo ketine qirka hev dû kesek kîlo gudarî nedikir got heleqê vegerîn û xelas me dîs vegerand. Rastî kekê Zubêr yanî من ew jî ew jî cüzeke yanî ji diktatoriyeta min derket hinganê yanî te dît Ne diktatorî cînate însan dibe. Hûn şêx hûn şêx zane yanî te te wê çaxê jî got te got zane kekê Zubêr em şêx elimî nigitimî em diştexin û xelk li me gudarî dikin. Sofîk Sofîkî me hebû kekê kekê Zubêr. Erê. Te dît zemanê berê eger bê bîra we wextê got şêx diçûne malna Ji wa re betanî danîn, ji wa re balgeh dane vê dihêlê, vê dihêlê pişt wana we digot çi be'lîf balgeh. Erê. Vê ci ê sofî digote ê şêx digo qurba, digo hûn têne malê me, digo em xizmeta we dikin. Ê digo em têne malê we jî em dîsa em xizmeta we dikin. Vê ci bila Xwedê ew ew jî ji cînatê got bide hûn ê diktatoriyeta me bû yanî. Dosta min jî noqtek jê nû rastî serhişkbûn di me hemika re derbas.